Şerê destpêkê yê ku li hember me hatin kirin, tim bi perspektîfekî dewleta Tirk dihat kirin, bi dehfandinekî ji aliyê dewleta Tirk ve, çetê xwe bi ser me ve dehfandin, êrîşî me dikir. Li her derê demê ku me şer kiriye, li ku dibe bela bibe, me dîtiye ku Tirk di pişt vê nane de. Yanî ev ya ne ji niha ve di nava vî şerî de ne. Tamam. Niha eger mesela me tenê Sûrî eleqedar dike, Tirkî çima dikeve nava vî şerî de? Yanî çima li hember me vî şerî dike? Ev pirseke ye. Wê çaxê mesele Kurd meseleyekî hemî herêmê eleqedar dike. Dido, mesela Şengalê. Yanî Şengalê jî demê ku ew rewş derket, di wê de jî em bêjin YPG alîkarî kir, di rê vekir ku milet ji wê derê rizgar bibe. Ema yanî Şengalê heroj Tirka tehdîd dikir, heroj nizanim kê tehdîd dikir, pirsgirêkên navbera PDK û aliyên dîtir bi giştî yanî rewşekî pir aloz hebû. Çima ez vana dibêjim? Yanî serê kaniyê bi vî rengî bû, li Kobanê bi vî rengî bû, li Şengalê bi vî rengî bû. Wê çaxê em gerek vê bibînin, yanî di herêma Rojhilata Navîn de hebûna mesela Kurd û mesela Kurd neçareserkirin bi xwe re şerekî yan jî sîraekî li ser esasekî îqlîmî tîne. Çeteyê xwe bi hemî rengî êrîşî Efrînê kir. Ev êrîşa ser Efrînê yanî di netîcê de îtîfaqek bû di navbera wan û Rûsya de, yanî bêdengiyekî navnete Rojavayê Kurdistanê heye. Yek ev di do li hemberî tecrûba demokratîk a ku li Bakurê Sûrî derketiye pêş. Yanî em tenê vêna nikarin bêjin wele tenê şerê gelê Kurd tê kirin. Em tenê vê bêjin wê kêm bimîne. Yan jî em bêjin tenê şerê tecrûba demokratîk tê kirin. Na em tenê vê bêjin wê kêm bimîne. Çimku di serê hedef de tunekirina gelê Kurd heye, ji kok rakirina gelê Kurd heye, ev ya rastiyek e. Ji bo çi vê yanî çima ev ya tê kirin? Çimku îro yanî vê bi girêdayî çimku îro di Sûrî de tenê bi tevkişîna azadiyê, bi pêşengtiya partiya me, Partiya Yekîtiya Demokratîk, tecrûbeyekî demokratîk li Bakurê Sûrî bi pêş dikeve. Lê ji bo vê tecrûba demokratîk ji bo xwe xeter dibîne. Sûrî dagir bike. Yanî xwesteka ku dewleta Tirk bê û Sûrî dagir bike ne xwestekekî ne ye. Ji roja ewil bi vêna dibêje. Erdogan hîn ji destpêkê ve digot di nav çend roja çend hefta de em ê biçin li Camîya Emewî limêj kin. Ger pîlanê wî pêk nehatin. Çima pêk nehatin? Çunku di ser erdê tiştê ku dixwest pêk bîne hisabatê navnetewî hebûn, hisabatê herêmê hebûn. Yek jî quweta ku di ser erdê dî di herêmê de ku li pêş ket bi şêwazekî demokratîk xwe teslîmî xeta Erdogan ya ku Îxwanî Muslimîn temsîla wê nadike nekirin, tecrûbeyekî demokratîk derket û ev ya jê re bû astengiyekî mezin. Yanî ji bo wê vê ji bo xwe tim rewşekî xeter dibîne. Yanî çawa tecrûbeyekî demokratîk di sînorê min de li pêş dikeve, dibê sibe wê kesê dîrokî hat meşandin û hîna tê meşandin. Yanî hîna berdewam e û şêwaz û tektîkê şerê gerîla berdewam e. Ev tekoşîn divê nesekine, divê bê xurtkirin, divê bê mezinkirin û tim û tim yanî Em di vî alî de bi tenê wekû hêviyekî na, wekû biryarekî dê rojekî berî rojekê divê em vêna pêk bînin û Efrînê azad bikin. Em vêna pêk tînin û em vê sernavê Kurda tenê nakin. Projeyekî demokratîk li ser erdê çar sal in pêk tê. Xweseriya demokratîk demê di me ava kir ne hema wilo gavekî muhîm bû. Êrîşê wê, êrîşê wê jî hat kirin. Şerê li hember wê jî hat kirin. Serê kaniyê dest pê kir, piştî li Cizîrê hemî belav bû, piştî li Kobanê hat kirin. Yanî me çi gav û gavê kir li hemberî wê Tirkan êrîşî me kir. Lê her wiha êrîşî me kiriye. Me li ber xwe daye, em di wê berxwedanê de bi ser ketine, me xwe firetir kiriye, me xwe meztir kiriye. Yanî em di vê dijî divê ji vî alî ve bi xwe bawer bin.